ڕێوسمێن یەکەم ڕۆژە جەژنە جەماینل پەرستگەها لالش. جەژنە جەمای ئێک جەژنێن مەزن و دێرینێن ئێزدیایە کو بۆ دەمە هەفت ڕۆژە ڕێوسمێن وێ لە پەرستگەها لالشت ئێنە گەران و ئێزدی ji tevaya cîhanê qesta vê perstgehê dikin ji bo piştgirîkirina Rewsmên vê cejnê de û ew êzdiyên yekem car qesta lalişê dikin li Kanyaspî Xomor dikin. Cara yekem em tên lalişê ji xwe ez li Rûsyayê ji dayîk bûme tu car nehatibûme lalişê yanî tiştekî ji bo min gelek girîng û mezin bû îroj ez giham welatê xwe û parêzgeha xwe hatine morkirin jî ez û bavê xwe û meta xwe gelek tiştek pîroz û girîng bû. Pir xweş e tişkî nihişmer gelekî jî niha û ev tiş cem nel Sûrî hey û nel Alman hey. Tiştekî gelekî niha got xweş jî got millet gelekî baş in giş muhteremin xweş in û gelek tiştê yanî tiqûsnin raber me dikin hîn ev tiqûsana me nizanî. Me televîzyonê gelek tiş dîtin bes ne wekî xwe me bi çava bibîn. Pîrxelat êk ji oldar û micîwirên perstgeha lalişa behsê pîroziya vê cejnê dikat. Erkanê xwedênasînê êzdiyatiyê de ev cejna cema ye. Ew jî vedgerêt heft roja tête kêşan her heft roja jî sema we heyî qewl û beyt û nesîhet wê heyîn du'a û diroza wê heyîn beyta subê û beyta hêvarî we hey beyta cindî we hey ev hemû jî sucude tête nasîn bo Xwedê Teala. Çend got êzdiyatiyê de ji qewlê pîrîkar kerem kiriye dibêjitin ya herama selef û dizî û derew û kuştin û nebû kuştin û dizî û nebû û xeberdan ji nebû û yê ji xêrê Xwedê re sucude bû ku Xwedê êkey bê şirîkey bê hevala ev rêwrûsmên êzdiyatiyê pîrozit kevnarin. Cejna cemaya êk ji wan cejneya ku Rewrûsmê wê tinê perstgeha laliş rêve diçin. Bi piştgiriya êzdiyên seranserî cîhanê Rêwrûsmên yekem roja cejna cemaya êzdiya li perstgeha laliş dest pê kirin û ev rêwrûsim di bo mavê heft roja li vê de berdewam bin. Şêwanxedir Kursad News, perstgeha Laliş, Şêxan.